Navê min Zekeriya Tehsîn Hisên e. Ez ji xelkê Rojava me. Min jî ez nimreya 99 bi dest xwe ve bînim di pola 12 de. Li piştî spasiya Xwedayê mezin û dilovan, pêdivî ez spasiya malbata xwe bikim yek bi yek li ser harîkar û piştevaniya berdewam. Û spasiya her hevalekî û her mamostayekî digel min harîkar bî. Şîreta min ew e bo qutabiyan û taybet qutabiyên pola 12 ku demê xwe terxan bikin bo xwendinê û berdewamiya ser xwendinê da paşerojeke geş bi dest xwe ve bînin. Wekî serbora min, min siharê saet 4 dest bi xwendinê dikir piştî nivêjê piştî nivêjê ez çûm camê û ez berdewam bûm ser xwendinê heta nêzîkî 6 demjimêra yan 8 demjimêra. Û ya giring bûm ew bî ez xwe dûrî şêweyên berzekirina demî bikim. Li dumahiyê em hemî dizanin xwendin û xwendevan pêşeroja miletan e û ez vê pêşkêş ez vê serkeftinê pêşkêşî malbat û milet û hevalê xwe dikim û hêvîdar im em hemî di xizmeta Kurd û Kurdistanê de bin herdem.